Cebire evel Di van daran çînin serê azad ya serok û eyra wî pîrozî kim û her ser hesab vî çaxî min dara jê re biçînê ya serok û eyra hemiya pîrozî kim û dîn beraketê bike nêda. Rojbûna serokatiya îro weke vê rojê serokatî ji me re bû bingeh. Ji Êzidiya re ji miletê bindest re em vî çarê Nîsanê em li serokatî pîrozî dikin li dayika wî. Em silavê xwe ji serokatî re dişînin. Em vê rojê li hemû dayika pîrozî dikin çawa Ev fikir da vê dinyayê û da vî miletê bindest û vî miletî xwe ser bi rê ve bir û bû bingeh ji vî miletî re. Miletê bindest bê, miletê ê ji fermana felitî bê. Ji hima re bû bingeh û bû pêşketin û bû berxwedan fikirê serokatî. Dixwazin bibe sala xêr û xweşiyê, sala 2022 bibe azadiya însanetiyê, a mirovatiyê. Em ji Xwedê dixwazin vê qezl û xwînê ji qadê rake, tifaqê, aştiyê bîne erde.